Endamekî hevpeymaniya niştîmanî ya opozîsyona Sûriya dide diyarkirin ku nemana Daişê li Sûriya nayê wê wateyê ku Sûriya wê aram bibe, ewlehî wê li Sûriyê berqerar be. Abdullah Gedo dibêje rewşa Sûriya aloztir bûye û çendîn sînaryoyên nû ji bo rewşa Sûriyê hatine pêş. Lewma nekokî navbera welatên ku destêwerdanên di Sûriyê de dikin durûst bûne. Herwiha Gedo got krîza Sûriya ne li gel hatina Daişê dest pê kiriye û bi jinavbirina rêxistina terorîstî ya Daişê bi dawî nayê. Ji ber Sûriya bûye qadeke siyasî û destên derekî di nav xaka Sûriyê de bihêztir bûne û gelek bi zehmetî ew destên derekî ji nav xaka Sûriyê werne dûrkirin. Endamê hevpeymaniya niştîmanî ya opozîsyona Sûriya got jî ku niha hewl ji bo dîtina çareseriyeke siyasî rêveberiyeke hevbeş ji bo Rojavayê Kurdistanê hene û tevaya cîhanê yek denge li ser hebûna roleke Kurdî di pêşerojê de. Herwiha Abdullah Gedo got jî ku em weke Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê di nav hevpeymaniyê de li gel çendîn serkirdeyên cîhanê yên ku rolê di çareserkirina Sûriyê de dibînin civiyane. Gedo got ku wan serkirdeyên cîhanê piştevaniya xwe ji bo enekesê û leşkerê roj nîşan dana da ku beşdariyê di rêveberiya nû ya Rojavayê Kurdistanê de bikin. Ji ber hêza leşkerê roj destê wan bi rijandina xwînê sor nebûye û ezmûneka wan ya baş di şerê dijî terorê de heye.